Û ne nedanê. Ne alîkariya Almanya û ya dijmin va şera li hamber me ha nika bimeşanda. Em wek Kongrastar, wek miletê Ehrezê, wek meclîs, wek ciwan, wek malbetê şehîda em derbasî vê çadirê bîne. Ji ber ku agahiyê ji Rêber Apo nehatine bî ev çend sal in ti xeber ji wî nehatî ji ber wê jî em li çadiran e, em çalakiyan li dar dixin. Ji ber ku em xeberekê ji Rêberê xwe bibîsin, Rêberê me çawa ye. Ji ber wê jî em hemî miletê Şehba, miletê berxwedêr em ê çalakiya li dar xin ji ber ku em Rêberê xwe azad bikin û em her tim li ser li kolana bin û li ber xwe bidin ji bo Rêber Apo. Wek jin em ji bo Rêber Apo em ê her tim çalakiya bikin ji ber ku Rêber Apo şoreşa jinê ava kiriye em jî wek jin em ê her tim çalakiya bikin, em ê her tim kar bikin, her tim berxwedaniyê bikin, her tim li ser linga bin ji ber ku em Rêberê xwe azad bikin. Bijî berxwedana Îmraliyê! Bijî berxwedana Îmraliyê! Bijî berxwedana Îmraliyê! Navê min Zûzan Hec Xelîl e, rêvebera Kongra Star navçeyê Ehrezê. Her roj 10 roj in e agahîk ji derbarî tenduristiya Serok Apo hat, hev jî ekîd lîstokê ji Tirka. 10 roj in e me vê kona wek îtîsamê dînayî û heya agahîk û muhamî derba cem serok nebe em ê her tim li qadan bin û çalakiya xwe hîn bilindtir bikin. Bi taybet em wek jin yanî ji ber serok Apo şervanekî azadiyê jinê bî. Ji ber jin ji tariyê derxist ronahiyê, bi zane kir, bi fikir kir, xwedî hêz kir. Em jî ji bo serok Apo em ê xelekî ji êr bin, wek jin bi taybet xelekî ji êr bin heya serokê me azad nebe em azad nabin. Ber ku azadiya Serok Apo azadiya mirovahiyê û gerdûniyê bi giştî ye. Bijî!